فرمانگل درێژیە دەنگ و باسان. پێنج فراکسیۆنên پەرلەمانê Kurdistanê de xwaza çûna ji derve ya leşkerê Tirkiye dikin li nava Herêmastanê û hebûna wan hêzan bi pêşîlkirina bera Perlemanê Kurdistanê û şikandina serweriya axa Kurdistanê dizanin. Ev jî deq beyannama wan pênc fraksiyona ye. Beyannama pênc fraksiyonên Perlemanê Kurdistanê bû vekêşana leşkerê Tirkiye ji axa Kurdistanê piştî xebateka dirêj û qurbanîneka zor ya hêza Pêşmergê Kurdistanê di nihada gelê Kurdistanê bi beş ji mafên xwe gihiştiye da ku herêma me bi hêz û parastî bît û pênc gavên zêdetir bû dezveînana armancên neteweyî û niştîmanî bihêvejîn pêdiviya axa Kurdistanê nekeyne beşek ji hevirkiyên iqlîmî û dewletî bi çi awayekî neçîte di nav hevirkiyekî de ku ziyanê bi dûza rewaya gelê me bigihînît û armanc me gîrû biket. Li demên beşek leşkerê Tirkiye sinûrê Kurdistanê bezandiye û li nav axa Kurdistanê binecih kiriye. Ebûna wê hêzê jî ne destûrî û ne yasayî û pêşîlkirina biryara Perlemanê Kurdistanê ye. Şilekê dîve şikandina berçava serweriya axa Kurdistanê ye. Lewra ji nêrîna pêgîrbûna me bi serweriya axa Kurdistanê daxwaz dikin bi zîtirîn dem ew hêze ji axa Kurdistanê bihête vekêşan û biçine welatê xwe û hemî layek rêzê li serweriya hevdû bigirîn. Fraksiyonên Êketiya Niştimaniya Kurdistanê bi zava guran Komala İslamiya Kurdistanê bi zava İslamiya Kurdistanê Hezba Şûiya Kurdistanê Perlemanê Kurdistanê.